Li gor agahiyên fermî yên parastina sînorê dewleta Amerîkayê, di nav 18 mehên dawî de 33,000 mirov û zêdetirê wan jî Kurd ji Tirkiyê li ser sînorê Meksîkayê derbasê Amerîkayê bûne. Hin ji wan ji Amerîkayê derbasê Kanadayê dibin û hin ji wan jî li Amerîkayê bi cih dibin. Pêvajo hêsan nîne. Me jî wek tora medyayê ya Rûdawê ji malbatek Kurd ku ji sînorê Meksîkayê hatine New Yorkê çîroka wan pirsî. Malbat bi kurê xwe yên neh salê re hatine û nexwestin ku rûyên wan diyar bibe. Yani ti insan ji keyfa xwe ji welatê xwe naçe yani insanekî dera hatî dinê yani ne ji keyfê ne ji zehmetiyê vê naçe yani dewlet polîtîkasî ez çawa bêjim yani rejîma dewletê sürekli ser kurmanca baskiyê dike ew kê dike ser malê me de girin yani ji ber vê artık hewa kama hat hero siyasetmedarê me girin ê bê kurmanc nîn tek tirk hene ji ber wê nakê artık min nedixwest bimênim min nedixwest kurê min li vê derê jiyanek derbas bike ji bo wê me lê em hatin. Malbat 20 sal berê ji Mêrdînê koça Îstenbulê dike û sê meh berê jî koça Amerîkayê dikin. Hevjîna Kerem Zeynep jî dibêje wê bi xwe hez nekiriye were lê rê da hindik maye ku kurê wan jiyana xwe ji dest bide. Zeynep berdewamî jî got ku wan 23,000 dolar dane qaçaxçiyan da ku werin Amerîkayê. Lê niha pirsgirêkên wan di serî de ziman, mal û her wiha karek e. Me riya xwe şaş kir. Me riya xwe şaş kir em ketine nav goleke avê de. Yanî kurê min piyê wî kete nav de hexta ma bixeniqe. Zilamê min xilas kir. Em ji bo nav li şepirze bûn. Em em çûn me rê nedidît. Lê em kampê de man. Di şeva roja siya em berdan. Yanî gelekî zehmet e. Tiştekî tiştê me hemî ji me standin. Çekê me, tiştê me, tiştek me re nema. Em ji bo nav li jî şepirze bûn. Yanî ez çilo bêjim em niha li şelterê dimênin. Ne rehet e, ne ewk e yanî em çine xwarê em têne banî navê me dinivîsin. Ji bo na kurê min jî zor e yanî zarok e adiz dibe ez adiz dibim. Niha zilamê min naşixulê karê wî nîne. Kar dipirsê ama ziman nîne. Di nav 12 mehên dawî de nêzî 100,000 koçber pirtirî wan ji welatên Latînî yên wek Meksîka, El Salvador, Venezuela, Kolombiyayê hatine li bajarê New Yorkê. Lê belê rêveberiya New Yorkê cih tine ku wan bi cih bike. Ji ber wî ye ku bi hin hotelan re peyman hatine çêkirin û ev otelena tenê ji bo koçberan tên bikaranîn. Ev otela ku niha hûn pişt min dibînin jî yek ji wan hotelan e. Bi Latînan re hejmara Kurdên ku îltîca dikin jî her ku diçe zêdetir dibe. Welatiyên Tirkiyeyê dema ku diçin Meksîkayê ne hewceye ku vîze hebe. Ji ber vê ye ku welatiyên Tirkiyeyê vê rê bi kar dînin. Ji Meksîkayê dema ku derbazê Amerîkayê dibin li wir Teksasê di kampan de dimînin. Piştre jî sponsor hebe tên berdan. Lê rêveberiya Teksasê penaberan belavê her eyaletê dike, New York jî di serî de tê. Sinan Tunçdemîr, Rûdaw, New York.